چکدارên rejima Esed û Rûsya di armanckirina deverên li Bakurê Sûriyê de berdewam in. Herî dawî jî bazarekî gelerî bajarê Seraqib hate armanckkirin. Di encamê de hejmarekî qurbanî navbera kuştî û birîndar ketin. Rêveberê navenda berevaniya sivîl li Idlibê ragihand ku îro danê sibehê hêzên rejima Esed bi hejmarek operasyonên asmanî bazarekî gelerî li nava bajarê Seraqib li rojhilatê bajarê Idlibê bi tundî bombebaran kir. Di encamê de sivîleke hate kuştin û 8 kesên din bi giranî birîndar bûn ku jiyana piraniya wan birîndaran di metirsiyê de ye. Ji aliyê xwe ve jî çalakvanên di nava bajarê Idlibê eşkere kirin ku îro û înê balafirên şer yên rejima Esed bi mûşekên valehî bajarê Meerretên Numan û bajarokê Ettem'ana û gundê Meer Şûrîn li gundewarê Idlibê kirine armanc. Hevdemê armanckirina hejmarek bajar û bajarok li gundewarê Hemayê ji aliyê balafirên şer yên Rûsî ve di encamê de ziyanên madî û canî rûdan. Heman çalakvanan dane xuya kirin ku duh pênşemê ji ber tundbûna êrişên rejîmê û Rûsya li ser deverên li bajarê Idlibê 23 sivîl kuştin. Li aliyekî din jî li gorî ku jêderên xwecihî ji nava gundewarê Helebê ragihandine ku di encama bombebarankirina gundê Elbewabiyê li gundewarê Helebê du welatiyên sivîl canê xwe ji dest dan û 3 kesên din jî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyan hatine veguhestin û serbar kirin ku ziyanên madiyên mezin jî li heman deverê hate rûdan û zerarekî mezin gehişte mal û milkên welatiyên wê deverê. Heman jêderê eşkere kir ku gundê Elberqûm jî rastî êrişekî hat û ziyan bi tenê madî bû bê ku tu ziyanên canî hebe. Heman jêderê eşkere kir ku gundê Elberqûm jî rastî êrişekî hat û ziyan bi tenê madî bû bê ku tu ziyanên canî hebe. Heman jêderî da zanîn ku roja borî jî ji ber êrişên rejima Esed li ser gundê Elbewabiyê wel Etarib li gundewarê Helebê 5 kes li nav wan de du zarok jî hebûn hatine kuştin û 8 kesên din jî birîndar bûn. Roj bi roj û çekdarên rejima Esed ji aliyekî û balafirên şer yên Rûsî ji aliyekî din ve êrişên xwe li ser deverên li Bakurê Sûriyê gurtir dike ku di encama wan êrişan de rojane qurbanî navbera kuştî û birîndar dikevin. Serbarê durustbûna pêla derbederiyê ku niha bi sedê hezaran ji xelkên deverê derbeder bûne û di rewşên pir xirab de dijîn.